Dîtina min diyardeka geleka kirêt e hewlatiyê me gilêş û bermayîkên avahiya li ben tavêne pişta bajêr û dewrûberên bajêr e û gelek ciha jî malê li nêzîk yanî mal hindik nêzîk in heta dewrûberê me hema manê aşkera ye gelek gilêşê lê. Bajêrvaniya me cihê destnîşankiriyê hey, daxwaza me ew e ji sayiqêt qelaba ji hewlatiya ev tişte nemînîtin yanî tiştekî gelekî kirêt e. Nusret Ramadan Arafat, Bi rastî jî diyardeka geleka kirêt e. Ev gilê şêv ji layê xelkî ve tête avêtin ku dewr û berê bajêrî cihekî hey bajêrvaniya me ya destnîşankirî em hez kên ev xelkê me. Taybetî ji şofêrên qelaba biçin vi cihê destnîşankirî girêşê xwe birêjin di gelek can û diyardeka can û ya ya pêşkeftî dihête pêş can. Me wekû Serkodiya Bajvaniya Şêrazê cihekê taybet yê destnîşan kirî bo bermayê Kêtxaniya û her wesa ev diyardeya hey ku hinde car em bînîn xelkek bermayê Kêtxaniyê dixwe dikeve nav qeta yekê an parçe erda yekî de ev e li dîvrên mayê bajiwanê çi rengekê nayê teqebîlkirin û îcraatê qanûnî beramber wan kesan dê wergirîn ew ê vê vê re bin çunke cihekê taybet me yê danayo bo bermayê Kêtxaniya û gilêşî mefrûz e bibenewêrê Da arîşe û kêşe bo hawla zêdî jî neçêbû.